Methelokên Silêman Beşeyek Emîn Methelokên Silêmanê lawê Dawudê Kralê İsraîlê. Ev methelokna bona gihaştina zanyarî û perwerdeyiyê, bona fêmkirina gotinên bi baqilî, bona girtina perwerde ya dibe serfiraziyê û biyawayî kirina ya rast bi heq û dadî, bona kesên hişsivik, baqil, zilamê ciwan jî bizanîn û bi rastîtin danînê ne. Bila methelok û vekokan, bona fêmkirina gotin û pirsenokên zanyaran, kesê zanyar guhdarî bike û feraseta xwe zêde bike. Kesê baqil jî hunera jiyanê qezenc bike. Bingeha zanînê tirsa Xuda ne. Lêyên bêwaz jî zanyariyê û perwerdê biçûk dibînin. Lawê min, guh bide îkazên bavê xwe, ji înkariyên diya xwe ve neqete. Ji ber ku dê vana bona serê te bibin çelengek dilovan, bona hûstiyê te jî gerdaniyek. Lawê min, xwe nede gunehkarên ku bona xapandina te dixebitin. Dikarin wisa bibêjin, bi me re were, bona zilamkuştinê em têkevin kemînê, bona zewqê kesên bêguneh bixin dafikê. Em wan mîna warên miriyan bi zindîtî, mînayên ku dadikevin kortala mirinê bi tûmî daqurtînin. Em her tewrî malên bi qîmet bi dest vedixin û xaniyên xwe bi xenîmetan vedadigirin. Were, tu jî beşdarî me bibe, wê hew kîskek me hebe. Lawê min, bêyên wisa re neçe, ji rêya ku wan girtine dûr bisekine. Ji ber ku lingên wan ber bi xerabiyê ve baz dide. Bona xwînrijandinê her tim amade ne. Ji ber tor raxistina ber çavên civîkan bêfêde ye. Yê ku kemînê davê ber kesekî din, bi xwe dikeve kemîna xwe. Hew canê wî bi xwe ye ya ku dixe dafikê. Dawiya zebûnê qezenca bi neheqî wisa ye. Vê zebûniya wan ji canê wan vedike. Zanyarî ji derve bi dengekî bilind diqêre. Di qadan de bang dike. Di serê kuçên de ajawe bang dike. Di deriyên bajêrên ketine de gotinên xwe dide bihîstin. Ya ehmeqno! Hûn ê heta çi wextê ji ehmeqiyê hez bikin û dê yên qerfok heta kengê ji qerfkirinê ve zewqê bigirin? Dema îkazkirina min şûn da vegerin. Avay, rihê xwe li ser we de dirijînim. Gotinê xwe ji we re dişînim. Lêbelê gava bangî we kirim û we min red kirin, destê xwe dirêj kirim û ne bi xema we kesekî bû. û we hemû şîretên min dan nebihîstinê, nexwestin ku şîretên min bibihîzin. Bo vê yekê ez ê jî bi asîva we ve kêfxweş bibim. Dema hûn rastî belayê bên û dema bela mîna bahozekê bi ser we ve hat, dema asîva ve mîna bahozekê hat, dema hûn têkevin tengasî û xemê ez ê henekê xwe bi we bikim. Wê demê hûn ê bangî min bikin, lêbelê ez ê bersivê nedim û hûn ê bi hemûya hêza xwe li min bigerin, lêbelê min nebînin. Ji ber ku hûn ji zanyariyê ve kerehîn û we ji Xudan tirsînê red kirin. We şîretên min nexwestin, hemûya îkazên min biçûk dîtin. Bo vê yekê hûn ê mêwarê ya ku we pê girtibûn bixwin û fenekiya xwe têr bibin. Ji ber dê zilamên çavzik bibin qurbanê çivanokiya xwe û yên bêaqil jî di nava bêxemiyê de tune bibin û herin. Lêbelê yê ku min guhdarî bikin, dê di nava ewlekariyê de bijîn. Ji xerabiyê netirsin, aramiyê bibînin. Beşad Emîn. Lawê min, ger tu guh bidî zanyariyê û ji dil berî bidî aqil, gotinê min qebûl bike û emirê min di aqilê xwe de bigire. Belê, ger tu bangê aqilê bike, ji dil bangî wê bike. Mînal zîvê digerî li wî bigere. Tu li wî bigere û mînal xezîneyê bigere, tu yê tirsa Xudan fêm bike û Xwedê ji nêzik de binase. Ji ber ku çavkaniya zanyariyê Xuda ne. Ji devê wî zanyarî û fêmkarî derdikeve. Ew kesên rast digihîne serfiraziyê, mertalê kesên rast dijîne. Gavên yên bi dadîne diparêze, çavnêriyê li rêya qulên xwe dilsoz dike. Tu yê wê çaxê her rêya ku qence fêm bikî û ka çi bi dadî bi heqî û rast e, ji ber ku dê dilê te bi zanyariyê ve tijî be û tu yê ji zanînê zewqê bigire. Dê rastîtin notirvaniyê li te bike û aqil jî te biparêze. Dê vana te ji rêya xerab, ji gotinên bêexlaqan xelas bike. Ewên ku bona dirêyên tarî de bimeşin, ji rêya rast diqetin. Ji xerabîkirinê hez dikin, ji xerabiya zêde zewqê digirin. Rêyên wan çivdayî û jiyana wan çewt e. Dê zanyarî te ji pîreka bêexlaq ya ku zilamê xwe yî di ciwaniya xwe de zewiciyê diterikîne û sondal ber Xwedê xwendiyê ji bîr dike, dê te ji pîreka bêwefa ya ku bi gotinên xwe ve çaplûsiyê dike xelas bike. Ji ber ku mala wê pîreka mirovan dibe mirinê û rêyên wê jî dibin miriyan.
Heçiyên ku diçin wê venagerin û nikarin bigihêjin rêyên jiyanê. Bo vê sedemê tu dirêya rastan de bimeşe û şopa rastan de here. Ji ber ku yên di welat de bijîn, dêyên rast bin û kesên rastin yên ku li wir bimînin. Lêbelê dêyên xerab ji welat bên ajotin û yên xayîn jî bên girtin û avêtin. Beşa sêwemîn. Lawê min, hînkariyên min ji bîr neke û emrên min di aqlê xwe de bigire. Ji ber ku dêvana temena te dirêj bikin û salên jiyana te û dilxweşiya te zêde bikin. Hezkirinê û dilsoziyê cem xwe neqetîne. Wan bi histiyê xwe ve girê bide. Li lewha dilê xwe de binivîsîne. Bi vîya wayî tu yê çavên Xwedê û mirovan de birêzî û ecbandinê qezenc bikî. Bi hemûya dilê xwe bi xudan ve ewle bibe û pişta xwe nespêre aqlê xwe. Di her karê ku tu dikî de wî nas bike û ew jî rêya te derxe rastiyê. Xwemînayekî zanyar nebîne, ji xudan bitirse û ji xerabiyê dûr bisekine. Bi vîya wayî dê bedena te tenduristî û firehiyê bibîne. Bi hebûn û nûbera dexlê xwe xudan bi rûmet bike. Wê gavê dê embara te heta serî tijî bibe û keştiyên te jî bi xemra teze ve tijî bibe û dê ser ve biçe. Lawê min, îkazên xudan bi sivikî nebîne û ji pekandina wî aciz nebe. Ji ber ku xudan mîna bavê ku ji lawê xwe dilxweş e bi hezkirên xwe ve dipeke. Xwezî lê ku giyaştiya zanyariyê û aqilê dîtiye. Ji ber qezençkirina wê ji qezençkirina zîvan qençtir e û fêda wê ji zêran zêdetir e. Ji mijewherê biqîmettir e û hemû tiştê ku tu dixwazî bi wê re nayê miqyasî kirin. Di destê wê rastê de temena dirêj, diyê çepê de hebûn û rûmet hene. Rêyên wê rêyên kevxweşiyê ne û hemûya rêyên wê derdkevin dilxweşiyê. Ji bo yên pêgirtine zanyarî darê jiyanê ye û xwezî yên ku bi zexmî pêgirtine. Xudan bingeha dinê bi zanyariyê ve avêt û ezmanan bi baqilî ve bicîh kir. Bi zanîna wî balûpal qelişîn û ewran ava xwe dan. Lawê min, xwebşîreta zexm bi rastîtinê ve bigire û qet çavên xwe ji wan meqetîne. Dê ew ê jiyanê bidin te û bona histiyê te bibin qemlekê xweşik. Tu ê wê çaxê nava ewlekariyê de rê bigire û ne tilpekî bûnê. Tu ê bê hers dirêj bibî û bi xewekî şêrîn rakevî. Ji asîwên ku mirov nelbendêne, an jî ji têkçûna ku rastî xeraban tê netirse. Ji ber ku ewlekariya te xudan e û ew ê teşketina dafkê ve biparêze. Heta ku ji destê te tê qenciyê jiyên ku heqê wan li qenciyê hene re ve neşêre. Gavat destên te de hebe ji cîranê xwe re, îro here sibê were û ez ê wê demê bidim te nebêje. Ji cîranê xwe yê bi te ewle bûyî û li cem te dijî re pêşniyara xerabiyê neke. Bi mirovekî xerabiyê ji te re nekiriye re li cihê vala nekeve kevtûleftê. Dil nebijîne kesê zor dest û qet ji rêyên wî yekî jî nebijêre. Ji ber ku xudan ji rêşaşan dike rehe, lêbelê hevaltiya wî bi rastan re ye. Xudan mala xeraban bi nalet dike. Lê cihê ku yên rast rûdinin jî pîroz dike. Xudan henekê xwe bi qerfokan ve dike. Lêbelê xêrê ji dilnizman re dike. Dê kesên rast bilindahiyê mêrasî bigirin. Lêbelê yên bêaqil hew şermiyê bistînin. Beşa çaremîn. Ya lawno, guh bidin îkazên bavên xwe û bala xwe bidin ku hûn sêyîker bin. Ji ber ku ez dersê qenc didim we, ji hînkirinên min meqetin. Ji ber dema ez li mala bavê xwe zarokek bûm, hew zaroyek biçûk û tezeyê diya xwe bûm û wî vêya hînî min kir û ji min re got, bila dilê te pêt pê gotinê min bigire û emrê min bîne cih ku tu bijî. Li zanyarî û aqlê xwedî derkeve. Gotinê min ji bîr neke û ji wan şaş nebe. Ji zanyariyê neqete û ew ê te biparêze. Ji wê hez bike û ew ê çavnêriyê li te bike. Gava pêşîniya zanyariyê li wê xwedî derketine. Ger bibe sedema windakirina hemûya hebûna te jî li aqil xwedî derkeve. Wê li ser destan bigire. Dê ew jî te bilindtir bike û ger tu pê bigire ew ê te bilind bike. Dê çelengekî alûs û tajekî birewneqî serê teke. Guhdarî bike lawê min û gotinê min bipejirîne ku bila temena te dirêj bibe. Ez ê te dirêya zanyariyê de perwerde bikim û berê te bidim rêyên rast. Ger tu yê biçî gavên te naşidin û ger tu baz bidî tu yê tilpekî nebe. Bi perwerda ku testendiyê bigire bernede wê bîne cih ji ber ku jiyana te ew e. Gavê xwe navêje rêya xeraban û rêya namerdan de nemeşe. Xwe ji wê rêya biparêze, ti nêzîka wê de jî derbas nebe. Berê xwe biguhere û derbas bibe. Ji ber heta ku ew xerabiyê nekin, nikarin rakevin û heta ku yekî ji rê dernexin xewên wan direve. Ji ber nanê ku dixwin berê xerabiyê
و خمره کو ودخون جی یا زوردستیه ای. لیریا راستان مینا رونهیا بربانگیه. هر کو دچه مینا شولا تاوار نیوروژه دبرقه. ریا خرابان جی مینا رش و تارینه. نزانن کو جبو چت تلپکی بونه. لاوی من. بالا خو بده گوتنین من. گوه بده گوتنین من. بلا evliber çavên terneçin. Wan dilê xwe de veşêre. Ji ber ku vana bona yên ku wan bibînin jiyan û bona bedena wî jî şîfa ne. Berî her tiştî jî dilê xwe biparêze. Ji ber ku jiyan ji wê çavkanî dibe. Bila derew ji devê te dernekevin û lêvên xwe ji gotinên rêşeş dûr bigire. Bila çavên te tim li pêşiyê û mijankê te rast li pêşiya te binêrin. Rêya ku tu yê tê de biçe rast bike û wê demê dê hemû karên te zexm bibin. Bi rast û çepê ve neçe, lingê xwe ji xerabiyê ve dûr bigire. Beşa pêncemîn. Lawê min, bala xwe bide zanyariya min, guh bide gotinê minî bi baqilî. Bi vî awayî tu yê her tim bi rastîtin bibe û bi lêvên xwe zanyariyê biparêze. Ji ber hunguv ji lêvê pîreka ku zinê dikeve diweşe û devê wê ji zeytê jî nermtir e. Lêbelê dawiya wê mîna giyayê pelînê tal, qasî şûrê du devî jî tûje. Lingê wê diçin mirinê, gavên wê digihêjin warê miriyan. Qet li ser rêya ku diçe jiyanê nafikire. Rêyên wê çivanokî ne, lêbelê hayê wê jê nîne. û niha ya lawno, min guhdarî bikin û ji gotinê ku ji devê min derdikevin neqetin. Ji pîrekên ku ûsa ne dûr bisekine û nêzîkî deriyê mala wê nebe. Ya na tu yê rûmeta xwe bi destiyekî din bixe û salên xwe jî bi xedarekî. Dêyên xerîb hemû hebûn û tu nebûna te bixwin û biqedînin, keda te dê malayekî din ava bike. Tu yê axînê bikişîne û binale. Di rojên dawiya temena xwe de dema goşt û bedena te biçike. Tu yê çima ez ji perwerdebûnê ew qasî dikere hem, çima dilê min guh neda îkazan bibêje. û gotina mamosteyên xwe guhdarî nekirim û guh nedamiyen ku min perwerde dikirin. Ez di nava gel û civatan de hatime qeraxa têkçûnekî bêkê masî. Avêj sarınca xwe û şavkaniya bîra xwe vexwe. Bila kaniyên te kuçan, çemên te jî qadan bi av bike. Bila ew hewiyê te bin û biyanan re par neke. Bila kaniya te bereket be û pîreka xwe te ciwantiya xwe de pêre zewiciyê ve dilxweş bibe. Mîna askek dilovan û mîna xezalek zerîf bila pêsînên wê tim tetêr bikin. Bi evîna wê tim û tim bicoşe. û lawê min, çima tu yê pîrekekî bê axlaq ve bicoşî û çima pîrekayekî din têxe paşla xwe? Ji ber xudan çavnêriyê riya ku mirov digirin dike û çavderiyê li her gavê ku diavêje dike. Dê sûcên wî kesê xerab bide dest û benê gunehên wî bi zexmî wî girê bide. Dê ehmeqiya wî zêde wîjrê derxe û ji ber ku guh nade perwerdeyê dê bimre. Beşa şeşemîn. Lawê min, ger tu jêkî re bûbe kefîl, ger te deynê wî xwe kiribe bar, ger tu bi gotinên xwe ketibe dafikê, bi gotinên devê xwe hatibe girtin, ûsa tê dîtin ku tu ketî destê wî kesî. Lawê min, vêya bike û xwe xelas bike. Here û li ber wî xwe baveje erdê li ber wî bigere. Bila xew neçe çavên te û pêlûyên te giran nebin. Mîna xezala ku ji destê nêçîrvanan û mîna civîkan ji destê civîkvanan xwe xelas bike. Ya kesê teral, her el gerîkan binêre û jiyana wan hînî zanyariyê bibe. Serok, pêşeng an jî rêvebirên wan nîne, lêbelê dîsa jî havînê erzaqên xwe didin hev, di demsala dexlê de xwarinên xwe berhev dikin. Tu yê heta kengê rakeve ya kesê teral, tu yê kengê ji xewa xerab e? Berî ku tu ez hinekî pê herim hinekî jî bi xewî bibim destên xwe bidim hev û hinekî wisa razên bibêje û dê tu nebûn mîna rêbirekî û xizanî mîna êrîşkirekî bi ser te de were. Yê devê xwe de bi derewan ve digere bê esil û fesadkar e. Çavê xwe dişikîne, komek lîstikên linga bi tiliyê xwe ve vegotinê dike. Yê bê exlaq di dilê xwe de pêşniyara xerabiyê dike. Bê sekin keftûleftan ava dike. Bo vê yekê dê nişka ve rasî têkçûnê bê, nişka ve dê bêçaretî tuneb be. Şeş tiştên ku xudan jê dike rihe û heft tiştên ku jê erjengî dibe hene. Çavên bi gurûr, zimanê derewîn û destên ku xwîna bêsûcan dirjîne, dilê fenek, lingên ber bi xerabiyê ve diçin. Şadeyê derewîn, yek ku derewînê dihilme û kesê ku di nava birayên de keftûleftê derdixe. Lawê min, li pê emrên bavê xwe here û ji hînkariyên dayîka xwe neqete. Bila vana her tim bibin peywendiyê dilê te. Wan tê xewistiyê xwe. Dê dirêya te de ji te re bibin rêber. Gava tu rakeve dê te biparêzin û gava tu hişyar bibî dê bi te re biaxivin.
Jiber ev emrana jitere çıra u yen ku hatne hinkirin jî jitere ronahiye û îkazên perwerde rêya jiyanê nîşanîte didin. Yê ku teşpîreka xerab ji zimanê ku çaplûsiyê ji pîrekên mirovên din xelas bike evin. Bila xweşikiya pîrekên ûsa te nexapîne û nêrînên wê te bindest nekin. Ji ber ku bona fahîşeyekê mirov dibe motajê pariyek nan û biraketina pîrekayekî din re jî dibe sedema mirinê. Ma mirov gava agir têxe paşila xwe qey kincê wî naşewite. An jî di ser pêtan de bimeşe qey lingê wî naqemirin. Rewşa zilamê ku bi pîreka kesekî din re rakeve ev e. Yê ku tekeve têkiliyekî wisa bê ceza namîne. Ger dizê birçî bûna têrkirina zikê xwe bidize, kes wî biçûk nabîne. Lê gava bêgirtin hewceyek ku heft qatê tiştê ku diziyê bide. Ev bê wateya dayîna hemûya hebûna wî jî be. Zilamê ku zinê dike bêyî rastîtine, bikirinên xwe xwetine dike. Yê ku dikeve para wî lêxistin û bêrûmetiye û tu carî şermezariyê xelas nabe. Ji ber ku çavnebarî hêrsa mêr sor dike û roja tolê bê merhemet dibe. Qet fîdeyekê qebûl nake. Tu nikarî dilê wî bi zêdeyiya xelatan bistînî. Beşa heftemîn. Layê min, gotinê min bîne cih û emirên min di hişê xwe de bigre. Emirên min bîne cih ku tu bijî û hînkariyê min mîna bîbokên çavên xwe biparêze. Wan mîna gustîlkan têxa tiliyên xwe di lewha dilê xwe de binivîse. Ji zanyariyê re tu xuşka minî û ji aqlê re jî tu merivê minî bibêje. Yên te ji pîreka ku zinê dike ji pîreka bêaxlaq ya çaplûsiyê dike xelas bikin evin. Ji ber ku dema min şivaka mala xwe ji paşê qefesê derve temaşe dikir û di nava gelek xortên cahil de xortekî bêyî rastîtin bi ber çavê min veket. Ber êvarê di reş belekiyê û dema tariyê de dadket. Dîtim ku ket ku çavê pîreka lê rûdine û berî da mala wê. û di wê demê de pîrekek bûna pêşbaziyê derket, bi qilafetê xwe fahîşê û bi dizîka dil ve. Pîrekeka bi galgal û serhişk bû. Demekê jî li malê nasekine. Geh li kuçan, geh li qadayê û serê kuçeyan de kemînê diavêje. Girt û yê xort ramûsand û bê şermî ji wî re wilo got. Ez hewce bûm ku qewlên xwe yê dilxweşiyê pêşkêş bikim. Soza xwe yê qewlê îro janîme cî. Bona veya ez bona gerîn û pêşbaziya te derketim. Avay te dîtim. Rûberên rengîn yên kuştayê Misrê ve hatine tewnkirin li ser doşeka xwe raxistim. Darçîn, mûr û talîjariyê li vîna xwe kirim. Devere em heta sibê têra xwe bi hev şa bibin. Ji evînê zewqê bigrin. Mêrê min nel malê ye. Derket rêbwariyek dirêj. Kîsê perê xwe girt cem xwe. Berî heyvat jî dê ve negere malê. Wê bi gelek gotinên cazib ve wî meyl kir. Bi zimanê xwe yî şêrîn ve wî li pê xwe kişand. Mîna gayên ku dibin selaxanê hemal pê wê çûyê xort. O mîna aska ku dikeve dafikê, heta ku tîrek cegera wî qul bike, mîna jî vîka ku ber bi feqê ve direve û nizane ku ev ê bibe sedema jiyana wî. Ya lawno, niha min guhdarî bikin û guh bidin gotinên devê min. Tu carî dil nedin wê pîreka û dirêya wê de neçin. Ji ber pir qurbanên wê yên ku li erdê raxistiye hene û hejmara kesên ku kuştiye zehf zêdene. Mala wê rêya ku diçe qebrê ye. Dibe odeyên mirinê. Beşa heştemîn. Ma zanyarî bang nake û aqil dengê xwe bilind nake. Ew li serê girên ku li qerexa rêgehan e, li cihê ku rê yek dibin disekine. Di destpêka bajêr de li ber deriyan dengê xwe bilind dike. Ya mirovano, ez bangî we dikim û banga min ji zarokên mirovan rê ye. Ya kesên çavzîq, hînî ferasetê bibin û bi rastîtinbûnê hîn bibin ya bêaqilno. Gotinên min yên rayadar ku ez dibêjim guhdarî bikin. Ji ber ku devê xwe bona gotina rastiyan vedikim. û devê min rastiyê têdigîne. Ji ber ku lêvên min ji xerabî erjengî dibin. Hemû gotinên ku ji devê min derdikevin rast rastin. Yê rêşaş û şewt di wan de nîne. Eşkereyî gişt bona yên ku fêm bikin û yê ku digehêje zanînê rastiya wan dizane. Devla zîvan bibin xwediyê perwerdeyî ya min û devla zêran jî zanînê. Ji ber ku zanyarîtî ji gewheran biqîmettir e û tu tiştê ku tu bixwaze bi wê re nayê muqayese kirin. Min bi zanyarîtiyê mineqiyê ji xwe re kirin xanî. Zanîn û rastîtin bi min re ne. Ji xudan tirsîn tê mana ku kerehandina xerabiyê ye. Ez ji kubrê, kancê, ji rêya xerab û devê rêşaş dikerihim. Şîret û biryara qenc taybetiyên min in. Serkaniya aqil û hêzê ez im. Kral bi saya min ve serveriyê dajon û hikûmdar jî qeydeyên bi dadî datînin. Serek û bêesilên bi dadî rêvebiriyê dikin.
bi saya min rêveberiye dikin. Ez jî ji hezkirên xwe hez dikim û yê ku bi xîret li min bigere dê min bibîne. Hebûn û bilindahî rûmetên baqî û zêdeyî li cem min in. Mêwa min ji zêran, ji zêrê safî û bera min ji zîvên bijartî qençtir e. Ez di rêya rastiyê de, di şopa dadiyê de dimeşim. Bi vî awayî hezkirên xwe dikim xwedî serwet û embarê wan bi xezîneyan veda digirim. Xudan di destpêka rêya xwe de xwediyê min bû. Hîn berî ku wî tu tiştekî neafirandibû ez hebûm. Berî ku dinya hebe, ta ji berî destpêkê bêpêşîbûnê ve cihê xwe girtim. Dema hîn balûpal tu nebûn, kaniyên avzêde tu nebûn ez bûm. Hîn berî çiya çê bibin, gir xuya bibin, berî ku wî dinê, beyaran û her dinokê axa ku li dinê biafirîne ez bûm. Dema wî ezmanan danî cihên wan ez li wir bûm. Dema behrên balûpal bi bergeran zîvirand, dema ewrana firand bingehên behrê xurt kir, bona ku av ji emrê wê de neçin, gava sînorê ji behrê rekşand, dema bingehê dinê zeximand, ez bi serhosteyî cem wî bûm û ez roj bi roj bi kêfxweşiyê ve tijî bûm. Li ber wê her tim bi coşiyê veketim. Dünya wî dilxweşiya min û mirovên wî kêfxweşiya min bûn. Ya lawno, niha min guhdarî bikin. Xwezîl kesên ku di rêya min de diçin. Hînkariyê guhdarî bikin û bibin kesên zanyar û wî red nekin. Xwezîl kesê ku min guhdarî dike, her roj çavniriyê li deriyê min dike û yê ku ji şêmûga deriyê min ve cuda nabe. Ji ber ku yê min bibîne, dê jiyanê bibîne û birêziya Xudan qezenc bike. Lê yê ku dijî min guneh bike, dê xesarê bide canê xwe. Hemû kesên ku ji min dikerihin ji mirinê ve hez dikin. Veşane hemîn. Zanyarî mala xwe ava kir, heft stûnê xwe rewêrt, heywanên xwe ser jê kir, xemra xwe amade kir û sifra xwe danî. Bi navdîtiya xizmetkarên xwe îşandiye, noxtikê herî bilindahiya bajêr bangî her kesî dikin. Kî ji sivik ve bila were vir dibêje. Jiyên ku bêyî rastîtinê ne jî, werin, ji xwarinên min bixwin û ji xemra ku amade kirime vexwin dibêje. Dev ji hişsivikiyê berdin û bijîn û li pê rêya aqil herin. Yê ku bi qerfok re bixeyde, bi çûkdîtinê li xwe heq dike û yê ku bi kesê xerab re bixeyde, rastî heqaretê tê. Bi qerfok re nexeyde, yana dêj te bikerehe. Ger tu bi zanyar ve bixeydî, dêj te hez bike. Ger tu kesê zanyar perwerde bikî, ew ê hîn jî bi zanîn bibe. Tu hînî kesê rast bikî, ew ê zanîna xwe zêde bike. Destpêka zanyariyê ji Xudan tirsîne û aqil nasîna yê pîroz e. Ji ber dê bi saya min de rojên te zêde bibin û sal beşdarî temena te bibin. Ger tu zanyar be, qenciya zanyariya te ji terê ye û ger tu qerfok be, hewtê êşewê bikişîne. Pîreka bêaqil bi galegal hişsivik e û tu tiştekî nizane. Û derê mala xwe de li cihê herî bilindê bajêr de li kursiyekê rûdine. Bona ku bangî yên dirê de derbas dibin, yên ku di rêya xwe ve diçin bike, kî hişsivik be bila were vir dibêje. û jiyên ku bêyî rastîtinê ne jî, ava diziyê şêrîn û xwarina ku bi dizîka tê xwarin bi tame dibêje. û çi heye ku yên dikevin mala wê nizanin ku diçin mirinê. Yên dibin mêvanê wê nizanin ku dadikevin binê qebrê. Beşa de hemîn. Metelokên Silêman. Lawikê zanyar bavê xwe kêfxweş dike. Lêbelê lawikê bêaqil dilê diya xwe deyêle. Qenciya hebûna ku bi neheqiyê ve hatiya qezençkirin nîne. Lêbelê rastî ji mirinê ve xelas dike. Xudan kesê rast birçî naêle. Lêbelê xwestina xeraban vala derdixîne. Destên teral mirovan xizan dikin. Lêbelê destê jîr dewlemend dike. Lawê hişliserî dexlê havînî didehev. Lê lawê ku di dirûnê de radikeve jî rûreşiya malbata xwe yî. Bereket bi ser serê kesê rast ve dibare. Lêbeleyên xerab jî zordestiya xwe bi gotinê ve dişêrin. Yên rast bi pesnayiyê ve lêbeleyên xerab bi kerehandinê ve tê bîranîn. Kesê zanyar emran qebûl dike. Lêbelê ehmeqê çengbêj jî rastî têkçûnê dibe. Kesê durist di nava ewlekariyê de dijî. Lêbelê yê ku di rêya fenekiyê de diçe, dê bê eşkerekirin. Yê ku bi dizîka çav dişikîne dibe sedema êşan. Lê ehmeqê çengbêj jî rastî têkçûnê dibe. Devê kesê rast kaniya jiyanê ye. Lêbeleyên xerab jî zordestiya xwe bi gotinê ve dişêrin. Kerhîn kevtûlev tê zêde dike. Lêbelê hezkirin li her sucî diborîne. Ji lêvê kesê fêmdar zanyarî derike. Lêbelê ji bo piştayê ku fêmdariya xwe kêm e ço heye. Kesê zanyar zanînê dide berhev, lêbelê devê kesê ehmeq jî wî nêzîkî têkçûnê dike. Serweta yê dewlemend kele havî ye, lê xizaniya feqîr jî wî dibe têkçûnê. Heqdestê kesê rast jiyan e.
لیواریتا خراب جی جویر جزایه. یکو گوه ده پرورده دره یا جیانی ببینه. لی یکو ایکازان رد بکه جی کسین دن جره و دردخه. لیوه کسی که کربا خوود شیر دروینن و ین که توانباری بلاف دکن بی آخلن. گونه کسین پر دا آخوه کم نابه. لی کسی براستیتن جی بزمان خود گره. زمان کسی راست مینا زیوا صافیه. لی بله نتینی خراب جی بی قیمتن. گوتنین کسی راست گلکان خودید کن. لی بله احمق جی جتنبونا راستیتنی و دمرن. یک کسان دولمند که برکت خدانه. و او درده توی ویر ناکه. خرابی بونا به عقلا مینا شاهیه. لی بونا کسین هشوان لسره وانه زانیاری وکی ویه. ترسا کسی خراب تی سریوی. لی کسی راز جی دیگه جا خوستنا خواه. دما باوز تی کسی خراب دگره و دبه. لی بله کسی راست حتی به دایبون سر پیلان دمینه. بونا درانان سیرکه و بونا چاوان جی دوش چاوابه شانده تراز جی بونا یکوی شانده اوسایه. ترسا خودان تمن درج دکه. لیبله سالین خرابان جی کرتن. هیویا کسی راست وی کیف خوش دکه. لیبله تشتن که خراب لبنده دل والهیه درکبن. ریا خودان بونا درست ترگه یک لیبله بونا فسادکر جی تکچونه. کسی راست تو جاری نالرزه. لیبله خراب نکارن لولات بسکنن. جدوه کسی راست زانیاری دهرکه. لیبله زمان رشاش جی تجه کرن. لیوین کسی راست بگوتنا که دبه گوتن دزانن. لیبلش دوه خراب جی گوتنین رشاش ترد کبن. بشه ازدان. خودان جی پیوانوکا که بفن ارجنگ دبه لیبلش پیوانوکا بفن جی دلخوش دمینه. لپی کانجه شرمزاری تی. لیبله زانیاری دلنز مانده. درستیا کسی خواهینی رگه نشانی ویده. لیبله دروینیا کسی خواهین جی ویدبه تکچونه. روژا خزب سروت شتو کاری رنابه. لیبله راستی جمرنه و خلاست که. راستی امروه درست ریاوی راست که. لیبله کسی خراب جی جبر خرابیا خود تک دچو دکوه. راستی یه خواهینی وی خلاست که. لیبله حرسای خواهین وی دست. دما کسی خراب بمره هیویم وی تند بن و هزا کپی اوله جی دقده. کسی راست جی تنگاسی خلاست به. لیل دیولاوی کسی خراب تنگاسی دکشینه. کسی بی خوده مروه اندن به دوی خود به تکچونه. لیبله این راست به سایه زنینه و خلاست بن. باجار جی سرفرازی راستان را ججنه چید که و جمرنا خرابان را جی قیرنین کیف خوشی تیناویتن. به پیروز کرنا درستان باجار گشت به. لیبله دوی خرابان باجار به عرده و یک دکه. یکو کسی دن بچوک دبینه بی راستی تنیه. لیبله کسی باقل جی بزمانه خواه دگره. گوته گوت کر نکار رازی و شیره. لیبله کسی اولکار جی دبه همراز. نتوه که رینشانکری و ترنه به تکوه. لیبله که آموشکاری و زیده به ده هر سرفرازیه. یج بیان را ببه کفیل محقق ده بخسره. لیه کش کفیلتی بره وجی دید نوا اولکاریه ده بجی. بیره که دلوان بریزی. و لیه زورده جی هاو سروتی قزنج دکن. دلوانی آرندی خواست جی خوره یه. لیه خدار جی آسوی تینه سری خواه. قزنجا کسی خراب خاپینوکیه. لی خلاتا کسی راستی چاندیه جی به اولیه. یش دل و راسته ده بگه جیانی. لیه که لپی خرابیه هره ده مرنا خواه آماده بکه. کسین دلچو جو خودان را ارجنگن. لی بله او جیان که درست دجین جی دلخوش دمینه. بزانبم که کسی خراب به جزا نامینه. لی بله نجاد این راست شی خلاست به. خوشکیا پیرکا بی راستیتنه مینا خلکا زیرین یاد پوزه برازانده ای. خوسته که راستان تم به قنجه و دچه سری. هویا خرابان جی به خزه بیوه. یه دست وکری هینجی زیده قزنج دکه. لی داویا یه حقوار خزانیه. جانه جومر ده بگه جفرهیه و ده آو جی کسی که آوه ده یکی دن را بیداین. گل یکو گنم ده بر هف به نعلتی دکه. لی بله گنم فروشان پیروز دکه. یکو قنجه دکه آرمانج عجباندن قزنج دکه. لیکو خرابی کریا آرمانج راستی خرابیه تی. یکو دولمندی خو اولاد به ده سر سریه ره. لیبله این راست چی ده مینا پلی ده گلیه ده گش ببین. میراس یکو تنگاسی ده مالباتا خو بایه و این احمق جی دبن قوله این که جده زانیارن. کارین کسی راست مینا میوا داره جیانیه و کسی زانیار مروان قزنج دکه. آوای لوی دنه ده کسی راست جزا کرن. چه قصده ده خراب و گنهکار. بشه دوزدان
Yekuş perwerdebûnê hez dike, ji zanînê jî hez bike û yeku ji pekandinê dikere hebê wace. Kesê qenc digêje xêra xudan, lêbelê xudan yê fenek mehkûm dike. Xerabî kesî nagîne ewlekariyê, lêbelê koka rastan nayê kolan. Pîreka xavenî, taca mêrê xwe ye, lêbelê pîreka bêedeb mêrê xwe dixwe û diqedîne. Pêşniyarên rastan dadî, lê şîretê xeraban xapînokî ne. Gotinên xeraban dafka mirinê ne. Lêbelê axaftina rastan jî wan xelas dike. Yên xerab têk diçin û xera dibin û malayê rast li ser pêlan disekine. Pesna mirov qasî rastîtina wî têdayîn. Lê kesên ramançev jî tê biçûk dîtinê. Yê xwedî dîle û biçûk tê dîtin, ji yê ku xwemezin dibîne û mota jî nane qençtir e. Kesê rast canê heywanê xwe diparêze. Lêbelê dilovaniya yê xerab jî bi zalimî ye. Nanê kesê ku axê diajo zêde dibe. Lê kesê li pê xeyalan baz dide jî bêyî rastîtinê ye. Kesê xerab, xenîmeta xeraban dixwaze. Lêbelê reha kesên rast mehsûl dide. Gotinên gunehî yên kesê xerab bona wî dafike. Lêbelê kesê rast tengasiyê derbas dike. Mirov bi bera devê xwe ve têr dibe û li gor keda destê xwe jî berdêla wê distîne. Rêyayê ehmeq di çavê wî de rast e. Lêbelê kesê zanyar jî guh dide şîretê. Ehmeq hêrsbûna xwe hema eşkere dike. Lêbelê yê baqil şermê dinixumîne. Şadeyê durist rastiyê dibêje. Lêbelê hilma şadeyê derewîn jî fenekî ye. Gotinên bêfikrandin hatine gotin mîna şûr dibirin. Lêbelê zimanê zanyaran jî şîfê dide. Gotinên rast heta bêdawîbûnê baqî ne. Lêbelê temena derawan bi demekê ye. Di dilê ku pêşniyara xerabiyê dike de fenekê ye. Lê dilê ku aştiyê şîret dike de jî kêfxweşiyê ye. Ji kesê rast re qet xesirandin nayê. Lêbelê serê xeraban jî ji asûyê xelas nabe. Xudan ji lêvên derewîn ve dikerehe. Lêbelê jiyên ku li pê rastiyê diçin jî kêfxweş dimîne. Mirovek baqil zanîna xwe ji xwe re ve dişêre. Lêbelê dilê bêaqil jî ehmeqiya xwe bang dike. Destê jîran serweriyê diajon. Lêbelê teralî jî dibe dîlitiyê. Dilê bi xem mirov dixîne. Lêbelê gotina xweş kêfxweş dike. Kesê rast rê nîşaniya valê xwe jî dide. Lêbelê rêya ku xerab digire xwe jî çewt dike. Kesê teral karê xwe naqedîne. Lêbeleyê jîr servetek bi qîmet qezenc dike. Rêya rast çavkaniya jiyanê ye û vê rêya dibe bêmiriniyê. Beşa sêzdahan. Lawê zanyar li fêrkirina bavê xwe guhdarî dike. Lêbelê kesê qerfok bê pekandin jî guh nadê. Mirovê qenc ji ber gotinê ku ji devê wî derdikeve tê bi xelatkirin. Lêbelê hilma ku yên xayîn dikişînin zordestî ye. Yê ku zimanê xwe bigire, dê canê xwe biparêze. Lêbelê dawiya yê çengbêj têkçûn e. Teral nikare tiştê ku canê wî bixwaze bi dest bixe. Lêbelê hemû xwestekên jîr tên cih. Kesê rast ji derewê ve dikerehe. Lêbelê gotinên yê xerab jî erjengî û rûreşî ne. Rastî, yê ku durist jî diparêze û xerabî yê gunehkar têk dibe. Hinek kes li ber tiştekî wî tune be jî xwe dewlemend didaxuya kirin. û hinek kes jî li ber hebûna wî zêdeyê jî xwexizan didaxuyanî kirin. Hebûna kesî roj wê bê dê bibe berdêla canê wî. Lêbelê kesê xizan gefan nabihîze. Şewla rastan bi rewnaqî vê dikeve, lêbelê çira xeraban ditefe. Ji kubrê hew şer derdikeve. Lê ku guh dide şîretan jî zanyar e. Perê ku ji hewayê hatiye qezençkirin tune dibe. Lê hebûna yê ku hindik hindik daye ber hev zêde dibe. Hêviya ku hatiye texîrkirin dil nexweş dike. Lê dema xwestek bê cih darek jiyanê ye. Yê ku guh nedeyî kazan, dê berdêla wê bide. Lê ji emiran re bi hürmete dê xelata xwe bigire. Hînkirinên zanyaran çavkaniya jiyanê ne. Mirovan ji dafkên mirinê ve dûr dixe. Têkiliya bi rastîtin birêziyê dide qezençkirin. Lêbelê rêya xayînan jî dibe têkçûnê. Kesê feraset bi zanînê karê xwe dike. Lê kesê bêaqil jî ehmeqiya xwe dide temaşe kirin. Şandiyê xerab dikeve asî wê. Lêbelê şandiyê ewlekar jî şîfê tîne. Tunebûn û şermezarî li benda yê ku nêzîkî perwerdebûnê naçene. Lêbelê yên ku guh didin pekandinê dê bên bilindkirin. Xwesteka ku were cî kêfxweşiyê dide û lê bêaqil nikare li dûrî xerabiyê bisekine. Yê ku bi zanyaran ve rûdine û radibe dibe zanyar. Lêbelê yê ku bi bêaqilan ve dibe heval dixesire. Asîf paşiya gunehkar bernade. Lêbelê xelata rastan jî dewlemendî ye. Kesê qenc ji neviyên xwe re mêrasê deyle.
Lebeli hebuna günahkar ji kesê rast vedimîne. Zeviya xizanan dikare zade zêde bide. Lebeli neheqî veya digre û dibe. Yek çoyê xwe diparêze, jilayê xwe dikere he. Lebeli ku ji wî hez dike, bi îhtimamê perwerde dike. Xwarina kesê rast têra wî heye. Lebeli zikiyê xerab jî birçî dimîne. Beşa çardan. Pîreka zanyar mala xwe ava dike û pîreka ehmeq mala xwe bi destê xwe xera dike. Yê ku dirêya rast dimeşe ji xudan vedetirse. Lê yê ku ji derdikeve wî biçûk dibîne. Gotinê ehmeq ji pişta wî re kotekin. Lêbelê lêvên zanyar wî diparêzin. Gerga tune be, emlik vala dimîne. Ji ber ku yê berê zêde dike, hêza gaye. Şadeyê ewlekar derewan nabêje. Lêbelê helma şadeyê derewîn jî derewan dikişîne. Yê qerfok li zanyariyê bigere jî nikare wê bibîne. Lêbelê bona yê baqil jî bi destxistina zanînê hêsan e. Ji kesê bê aqil ve dûr bisekine û ji ber tiştekî wînîne ku hînî te bike. Zanyariya kesê baqil zanîna çikirina xwe yî û ehmeqiya bêaqilan jî xapandin e. Yên ehmeq bi pêşkeşiya sûcan ve henekê xwe dikin. Lêbelê yên durist jî nêtqencin. Dil bi êşa xwe dizane û tu kes jî kêfxweşiya wê li hev par nake. Dê mala kesê xerab bi erdê ve bibe yek. Lêbelê dê mala kesê rast jî bi kulîlk bibe. Rêya kusa heye ku ji mirov re rast xuya dike. Lêbelê dawiya wê mirin e. Dema mirov dikene jî dil bi êş e û dawiya kêfxweşiyê keser e. Yê ku dilê wî çivanok e, xelata rêya ku pê girtiye û kesê qenc jî xelata kirinê xwe bigire. Kesê ji sivik bi her gotinê ve bawer dibe. Lêbelê baqil jî hesabê gava xwe ya diavêje dike. Yê zanyar ji ber ku ditirse ji xerabiyê dûr dikeve. Lêbelê yê bêaqil jî fortê meznahiyê de û bi xwe ewle dibe. Yê ku zû hêrs dibe tiştên bi ehmeqî dike û herkes ji yê fenek dikerihin. Mêrasa kesên ji sivik bêaqilî ye. Lêbelê taca kesên bi minex jî zanîn e. Nemert di pêşiya qencan de û yê xerab jî di deriyê rastan de xwar dibin. Heta cîranê wî jî ji xizan hez nake. Lêbelê hevaleyê dewlemend pirin. Biçûkdîtina cîranan guneh e. Xwezî lê ku xêrê ji belengazan re dike. Mayê pêşniyara xerabiyê dike qeyreya xwe şaş nake. Lêbelê yê pêşniyara qenciyê dike hezkirin û dilsoziyê qezenc dike. Her ket qezencê tîne. Lêbelê galegala vala dibe xizaniyê. Taca zanyaran hebûna wan in. Lê yên bêaqil jî bi ehleqiya xwe ve tên nasîn. Şadeyê durist can xelas dike. Lê şadeyê derewîn xapînokî ye. Yê ku ji xudan ditirse dewlekariyek bêkê masî dene. û dê ew ji zarokên wî re jî bibe stargeh. Ji xudan tirsîn çavkaniya jiyanê ye. Mirovan ji dafikên mirinê ve dûr dixin. Bilindahiya qral li gora zêdeyiya gelê wî ye. Lêbelê gergel tune bibe, hukümdar jî mehv dibe. Yê ku dereng hêrs dibe zaf baqile. Lêbelê ku zû hêrs dibe ehmeqiya xwe dexuyanî kirin. Dilê bi aram çavkaniya jiyanê ya bedenê ye. Lêbelê hêrs jî mirovan ji hundir ve dixwe û diqedîne. Yê zordestiyê li motajan dike tê wê mana ku afirkir jî biçûk dibîne. Lê yê ku gunehê wî bi xizanan bê afirker bilindtir dike. Kesê xerab bi asîva ku rastî wî hatiye mehv dibe. Lêbelê ciyê mirovê rast ku di mirinê de ji xwe bispêre heye. Zanyarî di dilê kesê rast de dimîne. Lêbelê tiştê ku di nava bêaqilan de ye xwexuyanî dike. Rastî netewekê bilindtir dike. Lêbelê guneh bona her yekî ji nava gelan gelekî şermezarî ye. Qral qulê xwe yî bi eqlî selîm de ecibîne. Lêbelê bi yek û şermezariyê tîne re jî hêrs dibe. Beşa pazdan. Bersiva nerm hêrsê aş dike. Lêbelê gotina ku birîndar dike hêrsê sor dike. Zimanê zanyar zanînê dibêje. Lêbelê ji devê bêaqilce ehmeqî diherike. Çavê xudan tiştê ku li her derê dibe dibîne. Çavneriyê li qencan jî xeraban jî dike. Zimanê şaker jiyanê de. Lêbelê zimanê çewt rehê birîndar dike. Yê ehmeq îkazên bavê xwe biçûk dibîne. Lê feraset guh de pekandinê. Mala kesê rast mîna xezineyekî mezin e. Lêbelê wariyetayê xerab jî çavkaniya tengasiyê ye. Lêvên zanyaran zanînê belav dikin. Lêbelê dilê bêaqilan newsa ye. Qurbanên xeraban ji xudan re erjengin.
لبلی دعای راستان وی دلخوش دکن. خدان جریا خرابان دکره ها. لبلی جیه کو لپی راستی دچه حز دکه. یکو جره درد کهون به دجواری تن جزا کرن و یکوش پکاندن دکره ها ده هر مرنه. خدان به تشتین کلواره مرن و تکچون دبه و دقدن دزانه. کال کوما دلی مروان. کسی قرفوک جه پکاندن و حز ناکه. ناچه و بزانیاران و ناشه وره. دلی گش و جان به کفت که. لبلی دلی به ایش رحید پرچقینه. دلی مروه با عقل لزانین دگره. لبلی دوی به عقلان خوب احمقی و خودید کن. همو روژن بلنگاز به تنگاسی و تجینه. لبلی دلی که گش خودی خوره هر تم زیافته. خزانبون وش خدان ترسین جه دولمندبون و دناوا خمان ده جیینه و قنشتره. خوارنا سوزه یا بحث کرنه جه خوارنا گای درماله یا دناوا کرهاندنه ده قنشتره. کسی بخو کفتولف تپکتینه. لبلی کسی بسبر جی شری آشت که. ریای ترال مینا چپراب کلمه. لبلی ریای راست جی مینا ریگا مزنه. لاوه که زانیار باوه خو کف خوشت که. لبلی مروه به عقل جی دیا خوب چوک دبینه. کسی به عقل سلیم به احمقیا خواه کف خوشت به. لبلی کسی به عقل جیانک درست آجو. گر پور نشورین ده پیشنیار والا درکبن. لبلی پرانیا آموشگاران و دگهیج سرفرازیه. برسوال جی خودی خواه کف خوشت که و گوتنا کد جیه خود تی گوتن چه قواز خوشت که. کسی به عقل سلیم دریا کد چه جور یا جیان دی اف جی دکوه برداکتناوی واره مریان. خدا مالای بکبر خراد که لبلی سینور جنبی دپارزه. پیشنیارین خرابان جه خدان را ارجنگیه. لبلی جرمانین پاقجه کف خوش دمینه. کسی زبون قزنجه تنگاسی دمالا خواه. لیکو جبرتیل دکربه برحتی دجی. دلی کسی راست برسوا خو باش دوزینه. لبلی دوی خراب جی خرابی درشینه. خدان جه خرابان و دور دسکنه. لبلی دعا راستان دبهیزه. چاوین دکنن دل که خوش دکن. خبر اقنچ بدن برفره دکه. یکو ایکازن جیان دن گهداری دکه. دناوا زانیاران ده دسکنه. یکو جه پرورده دروه خسار ده جانه خواه. لیکو گهد ده پکاندن اقلی سلیم قزنج دکه. جه خدان ترسین زانیاریا دلی هین کرنه و دلنزمی جی بری رومت ته. بشا 16 رامان دل یه مروون. لبلی برسوا زمان یا راست چه خدانه. ده چاوه مروو ده هموره این وی پاقجن. لبلی که نیتان دوزین خدانه. کارین که توی بکی امانت خدان بکه اوه چاقه ده پیشنیارین تببن. خدان هر تشتیل گوره آرمانجا خود شد که او ریا تکچونا کسی خراب جی او آمادد که هر کسی که دلیوی قانجه جه خدان را ارجنگه بزانه بن که یه اوسا به جزا نامینن. حس کرن و دلسوزی سوجان دنبورین و ترسا خدان مروان جه خرابی دور دهیله. گر خدان جیانا کسی دلخوش به حتی او نیارین ویجی بویر لحفتینه. تشتین هندک ین که براستی و اتنا قزنج کرن جواریت آمزن یا که بنحقی و آتی قزنج کرن قنشتره. مروف ده دلی خود پیشنیارا ریا که بچد که لیبلی خدان برید ده گاوین وی. خوده امری خواه بدوی قرال ده خویانی کرن. بو وی سدمه دوی دادی قرال نی جوتن. قبان و پیوان راست یا خدانن. همو گرانیا پیوان او خویاد که. قرال جه خرابی و ارجنگی دبن. جبر که اولکاریا تخته دادیه. قرال جه کسی که راست بجره دلخوش دمینه و جه که درست داخه و حزد که. حرسا قرال نوچوان مرنیه. لبلی کسی زانیار وی آشت که. گر وجه قرال بکنه او ته معنا جیانه و خیراوی بنا عوره که بارانا بهاری تینه. قزنجا کرنا زانینه جزیره و بقیمتره و خودیبونا عاقل جی جزیوه و قنشتر تیدیتن. ریا که کسی درست دگرن جه خرابیه و دور دکه. یکو بالا خواه بده ریا خواه جانه خود پاریزه. لپاچی خرور تکچون و لپاچی روحه کبر جی کتن ته. دناوا بلنگازان ده یکی دلنزمبون جب کبران را پارکرنا مالا تالانی قنشتره. یکو گوه بده شیرته ده بگه جه سرفرازیه و یکو به خدام و اوله به ده دلخوش به. جیان که به دلزانیارن را باقل ته گوتن و گوتنا شیرین هزا قانح کرنه زیدد که. عقلی سلیم بنا خودی خود چابکانی جیان لبلی احمقی جی جه احمقان را جزایه. عقل زانیان رید ده زمانوی و هزا قانح کرنا لبین وی زیدد که.
Gotnên xweş mîna hingivê çiçê ne. Ji can re şêrîn û ji bedenê re şîfa ne. Hinek rêyên wisa hene ku ji mirov re rast xuya dibin, lê belê dawiya wê mirin e. Madê ketkara ye, yê ku wî dixebitîne, ji ber ku birçîbûna wî, wî de ber qamçiyan. Yên nemert, bona kesên din pêşniyara xerabiyê dikin û axaftinên wî mîna agirê qemrandinê ye. Kesê bêxû kevtûleftê mezin dike û yê ku stûpistê dike, hevalên ji can ji hev dike. Kesê zordest, mirovên din dixapîne û bera wan dide rêya neqenç. Çavşikandin ji fenekiyê kenokên dizî jî ji xerabiyê re nîşanin. Porên spî taca rûmetê ne, bi jiyana rast ve tê qezençkirin. Kesê bi sebir ji egîdan serêtatir e. û yê çavdêriya xwe dike jî ji yê ku bajar feteh kiriye ve bilindtir e. Peşkeş singêrê davêjin, lê belê her biryara wê ji xudan e. Beşa hevdan. Pariya xwarina nava aramiyê de ji mala bi şer û ziyafetê ve tijî qençtir e. Dilê bi eqlî selîm, li lawê ku malbata xwe dixe şermezariyê dibe serwer û tevî birayan ji mirasê ve parê distîne. Zêr di ocağê de, zîv di qeba hulandinê de tên safî kirin. Lê belê yê ku dilan pak dike xudan e. Kesê xerab lêvên bi fesadiyê ve tijî ne. Guhdarî dike, derewçîn jî guh dide zimanê xera kir. Yê ku qerfa xwe bi xizan re bike, afirkirê wî biçûk dibîne. Lê yê ku bi asîwê ve kêfxweş dibe, bê ceza namîne. Nevî taca kalepîranin û pesnahiya zarokan dayîk û bavê wan in. Çawa gotnên pesindanî liyê ehmeq neyên, lêvên derewîn jî liyê bi esil nayên. Di çavê xwediyê wê de bertîl tilsimek e. Çi bike serfiraz dibe. Kesê ku hezkirinê dixwaze li sûcan diborîne. Lê yê ku bûyerê ji devê xwe re dike benîşt, hevalên ji can ji hev diqetîne. Bi kesê baqil re xeydîn, ji sed derbî lêxistina liyê bê aqil ve bi tesîr e. Kesê xerab hew dilxwazê serhildanê ye. Lê belê dê şandiyê ku ji wî re bê şandin bê merhemet be. Li bêaqilekî harbûna wî li ser wî ye rastatin, lê ji rastatina hirçek mê ya çêlikên xwe qetiya ye xerabtir e. Ji mala kesê ku berdêla qenciyê bi xerabiyê ve de, xerabî qut nabe. Destpêka şer, mîna av ji ber çûnê ye û berî ku tu rêl teqînekî veke dev jê berde. Mirovê kesê xerab pak dike û jê ku rastiyê mehkûm dike, her du jî ji xudan re erjengin. Kesekî bêaqil çima bona stendina zanyariyê pere xerc bike? Ji xwe bêyî eqlî selîm e. Heval her tim hez dike û birad roja teng de xuya dibe. Kesê bêyî eqlî selîm dest dişidîne û jêkî din re dibe kefîl. Yê ku serîyildanî hez dike, ji şer hez dike. Yê ku deriyê xwe bilind çê dike, bona têkçûna xwe dawetnamê derdixe. Divê kesê rêşaş nelbenda qenciyê be û yê ku bi zimanê xwe ve dixapîne jî dikeve asîwê. Yê bêaqil jiya ku yanîne dinê re derde û bavê yê ehmeq kêfxweşî çi ye nizane. Firêhiya hundirîn tendurustiyê tîne. Lê belê ruhê perşiqiye jî bedenê dihincirîne. Kesê xerab bona ku dadmendiyê çewt bike, bi dizîka bertîlê distîne. Kesê baqil çavê xwe ji zanyariyê ve naqetîne. Lê belê çavê yê bêaqil jî tim li rast û çepê ye. Lawê bêaqil keseriyê dide bavê xwe û êşe jî dide diya xwe. Ne ceza birîna ji bê sûj re qence, ne jî bona durist kar kiriye li wezîfedar xistin. Kesê bi zanîn kêm de axive û kesê baqil jî bi ruhekî aram e. Ehmeqê bi çenga xwe digire û bêdeng dimîne jî zanyar û baqil tê hesibandin. Beşa hicdan. Kesê nebor li pê qenciya xwe ye. Tim li dijî şîreta qenc ra dibe. Kesê bêaqil ji fêmkirina tiştekî zêdetir ji vekirina ramanên xwe hez dike. Li pê xerabiyê biçûk dîtin û li pê şermê jî şermezarî tê. Gotnên ji devê kesê zanyar derdkevin, mîna avên kurin. Kaniya zanyariyê jî mîna çemek bicoş. Jiyê xerab re cêhetîkirin jî, jiyê bê sûc parastina dadiyê jî neqence. Lêvên bêaqilan rê li keftûleftê ve dikin û devê wî jî bangî lêxistinê dike. Devê bêaqil wî bi xwe mef dike û lêvên wî jî bona canê wî dafike. Kustupist mîna parîkê şêrîn e û ta diçe hundirê mirovan. Kesê guh nade karê xwe jî birayê xerakir e. Navê xudan quleya xurt e. Bona kesê rast yê xwespartiyê wê stargeh e. Yê dewlemend dibêje qey serveta wî kelehek û dîwarek nayê derbaskirin e. Li pê xurûra di dil de ketin û li pê dilnizmiyê jî rûmet tê. Bersiv dayîna bêguhdarîkirin, ehmeqî û şermezarî ye.
روحی مروان د نخوشی د پشتگری وانه. لیبله روحی پرچقاندی چاوا دکارت برخوده بده؟ دلی کسی باقل زنینه دستینه و گوه زنیا جی لپی زنینه یه. خلات ریا یه کد دود که و وی دردخه پیشیا مزنان. د دانشینه ده یه پیشی داخوه به حق دیدن. حتی یکی دن درکه و پرسیاری الوی بکه. وجاک داویا کفتولف تانتینه و پیشبازین خورد لحفتینه. برای خیلیه جباجار برجی بزرتر تی قزنج کرن و کفتولف مینا دریه کله یه بزنده. زکی مروان به میوا دویوان به برا زمان وان ترده به. زمان دکاره به مرنه جی جیانه جی و یکو جا خافتن حزد که حوجه یکو بالدریجی المیوا زمان و بکه. یکو پیرک قنج ببینه قنجیه دبینه و دگهجه خیره خودان. خزان پرسا حیفلیاتن اید که لیبله برسوایه دولمن جی دجواره. هوالین که دبن تکچونه جیهنه. لیبله هوالک او ساحه که جبران نزیکتری مروانه. بشان ازدان. خزانک به درستی دجیبون جدروچینک بی عقلبونی قنشتره. هوسا بیزانین جتش تکیره نابه و لسکرنا لنگان مرواد به چوتیه. احمقیا مروان جیانوان خراد که و دیسا جی ددل خودش خودان را حرس به. دولمندی حوالان سر حوالان دا قزنش کرن. لیبله حوال خزان ویلسر رو برده ده. شعده دروچین به جزا نامینه و ینکو به هلما خود درو دکشین نکارن خلاص ببن. گله کس تخوازن که تکوین چاوین کسین راست و ببن حواله دست بکری. همو براین مروین خزان جی جوی دکرهن. هنجی بریاره که ده حواله وی جی جوی دور بسکنن. او بگوتنان ده پیوان لیبله او نینن. یکو با عقلی سلیمه ججانه خو حزد که یکو پی عقل بچه دگهجه زدهیه. شعده دروچین به جزا نامینه و ینکو به هلما خو و درو دکشین نکارن خلاص ببن. گربونا به عقل آجوتنا جیانک بروناق نل جیه به سروریا دیلان لسر سروکان قد نل جیه. کسی به عقلی سلیم به صبره و خوشتیتنا وی قصوران رومت جویر ده قزنش کرن. حرسا قرال مینا هرمینا شری جوانه لیبله خیراوی جی مینا خوناوا دکوه سر گیهایانه. لاوه به عقل آسیوا سری بابه خویه و پیرکا دردرید که مینا آوا که تم دکته. مالو هبون جبابان را میراسه لیبله پیرکا به عقلی سلیم خلاطا خدانه. ترالی مروان بر به تفزاندن ودبه و کسی هارجی برچی دمینه. یکل گور امرید که جانه خود پاریزه. لیکو بالا خو ندارین خو ده بمره. یکو حیفای الخزان به او ساته که بدین دا به خودان و بنا قنجی وی یکو کریه خودان خلاط دوی. هین هوی هیه لاوه خو پرورده بکه. لیبله نبه سدماتیک چوناوی. دوی مروه به خو جزه خو بکشینه. جبر که توی جاره که خلاص بکه جی دوی تو دیساوه بکی. گوه بده شیرت او پرورده قبول بکه که دماینا تمنا خوده تو زانیار به. مروف د دل خوده پیشنیارا پر تشتید که لیبله یا چید به آرمانجا خودانه. یا کج مروف ته خواستن دلسوزیه و خزانبون جه دروچین قنشتره. ترسا خودان دگهین جیانک تیر و بدرد و شر جی جوی دوره. یه ترال دسته خوی راده بروشه ناخوازه که ببشون دا وگرینه دوی خواه. گرتول قرفوک بخه ده چعوزیق باقل ببه و گرتوبیه زانیار و بپکه ده زانین تاوی زانینا خواه بکه. لاوه کو ایریشی باوه خود که دیا خود قورین شرمزاری و رورشی مالباتا خویی. گر خواستنا ته جگوتنین زانیاری چوتبون به لاوه من دو جگوهداری کرنا شیرتان برده. شعده اینت خراب بدادیه و قرفه خود که و دوه خرابان به فسادیه و خود دید به. بونا قرفوکان جزا و بونا پشتا به عقلان کتک آماده. بچا بیستان خمر مروان قرفوک عراق جی بگالگالد که و یکوب تسیرا وی جره در که و نزانیاره. حرسا قرال مینا هرمینیا شره جوانه. یکوب حرس بکه ده جانه خوب به. جشر و روین بونا مروان رومته. لیبله هر یکی احمقان بونا گفتگوی آماده. ترالی کد پاییزه ده جوت ناجو و درونه ده لتشته کد گره نابینه. نته دل مروان مینا آوین بیره کی کورن. لیبله کسی باقل وانش کرد که. پرانیا مروان از بو وفا مد بیجن. لیبله کی دکاره کی دسوز ببینه؟ خوزی زاروکن که خودی باوه کی راست و درستن. قرال که ده کرسیا دارازی در رودنه همو خرابیان به چاوه خواه دنقینه.
Kî dikare ku bibêje dilê xwe pak kirim ji gunehê xwe safî bûm. Xudan ji pîvanoka bihîle jî ji pîvana bihîle jî dikere he. Heta zarok jî bi lêkerên xwe ve xwedde xuya kirin. Gelo kirinên wî pakin û rastin an newsane dê bê fêm kirin. Goyê ku dibihîze û çavên ku dibîne jî her du jî Xudan afirandiye. Ger tu ji xewê ve hez bike, tu yê xizan bikeve. Ger tu hişyar bimîne, dê nanê te zêde bibe. Yê ku bikire ji tiştekî re nabe, ji tiştekî re nabe dibêje. Lêbelê paşî bisîne û bişe, biya ku stendiye pesnahiyê dike. Dibe ku gewher û zêrên tê pir û zêde hebin. Lêbelê lêvên ku zanînê deherikînin, hin jî qîmetin. Kinceyê ku ji nenasê xwe re bûye kefîl bisîne, ji ber vêya bona xerîbekî kiribe û kincê wî bireyîntî bigire. Xwarina ku fenekiya hatiye qezençkirin ji mirov re şêrîn tê. Lêbelê dawiyê mîna çaqilê ku tijî dev dibe ye. Pêşniyarên xwe bi şêwirê ve bike û li gora rêbazan şer bike. Yên ku kustûpistê dikin nikarin razan veşêrin û bo vê yekê bi devsistan re hevaltiyê meke. Dê ronaya kesê ku xeberan ji dayîk û bavê xwe re didin di tariya reş de bitefe. Dawiya mêrasa ku zû ketiye dest bi bereket nabe. Nebêje ez ê berdêla vê xerabiyê bidim te. Li benda Xudan be, ew ê te xelas bike. Xudan ji pîvanoka bihîle dikere he û teraziya bihîle neqence. Xudan rê dide gavê mirovan û wê çaxê mirov çawa dikare rêya ku girtiye fêm bike? Bê fikirîn ji pîrozan re kifirkirin û pişt re vepirsandina qewlan ji bo mirovan kemîn e. Qiralê zanyar xeraban dineqîne û mîna bênderê bajo wan bi ceza dike. Ruhê mirovan ronahiya Xudan e. Dehebûna hundirîn de dineqşe. Hezkirin û dilsozî ewlekariya qiral e û ya ku texta wî dizexmîne hezkirin e. Rewnaqiya ciwanan, hêza wan û bedewiya kalepîran jî porên wanî spî bûyîne. Derbên ku birîndar dikin xerabiyê paqij dikin û kotek jî kurtiyên hebûna hundirîn pak dike. Beşa bîst û yekan. Dilê qiral di destê Xudan de yî. Mîna avat qenalê de berê wê li gora xwestina xwe diguherîne. Mirov dibêje qey her rêyên ku tê de diçe rast e. Lêbeleyê ku nêtan diwezîne Xudan e. Xudan ji pêşkeşiya qurbanên ku pêşkeşî wî dikin ve zêdetir, dixwaze ku maf û dadmendî bêcî. Nêrînên kanç û dilê bi kubir çira xeraban guneh e. Pêşniyarên yê jîr tim bi zêdeyî ye. Lê her cûreyê lezkirinê jî bi tunebûnê ve hatiye dawî bûn. Serveta ku bi dek û dolaban ve hatiye kirin, mîna mijê derbasî ye û davka mirinê yî. Zordestiya xeraban wan dimale û dibe, ji ber ku xwenad naliyekirina ya rast. Rêya kesê bi sûç çivdayî, lêkirinên kesê pak jî rast e rastin. Bi pîreka şerkir re rûniştinal malekê ji rûniştinal quncîka xanî xerabtir e. Ya ku xerab can davêje xerabiyê, tu heyfa wî li kesekî nayê. Dema bîye qerfok re bê pekandin, kesê çavzîq baqil dibe û yê zanyar ji hînkirinê zanînê ve qezenc dike. Yê bi dade bi balkeşî çavneriyê li mala yê xerab dike û xeraban ber bi têkçûnê ve dibe. Dê bersiva qêrîna kesê ku goyê xwe li qêrîna xizanan girtiye neyê dayîn. Xelata bi dizîka hatiye dayîn hêrsê û bertîla ku hatiye xistinî paşlê jî xezeba bi hêrs aş dike. Dema heq bê cî kesê rast kevxweş dibe. Lêbeleyê fesadkir jî dikeve toqînê. Mirovê ku ji eqlî selîmiyê dûr bikeve, xwednava miriyan de dibîne. Yê ku zebûnê zewqa xwe ye xizan dibe. Kesê zebûnê xemr û zeyteyî jî dewlemend nabe. Kesê xerab fidyayê rast e û xayîn jî ya durist e. Li çolê jiyîn jiyana pîreka dil teng dike û şerkir re qençtir e. Mala zanyar bi zeyt û malên bi qîmet ve tijîye. Lê bê aqil jî malê xwe mîna bide agir û diber bayê bênderê de ba bike direşîne. Yê ku li paş rastî û hezkirinê ve baz dide jiyan, rastî û bilindahiyê dibîne. Kesê zanyar êrişî bajarê xurtan dike û kelaha ku pê ewlena xera dike. Yê ku bi dev û zimanê xwe bigire, canê xwe ji asîvê ve diparêze. Yê bi xurûr, kanc û qerfok, vana navê mirovê pir qureyê ne. Xwesteka teral wî dibe mirinê, ji ber ku destên wî şixulê ve direvin. Di tûmiya rojê de xwestekên xwe rêz dike û disekine, lêbelê kesê rast naparêze dide. Qurbana ku yên xerab pêşkeş dikin erceng e. Hela gava veya bi nêtxerabî pêşkeş bikin. Şadeyê derewçîn tune dibe. Lê şadeyiya mirovê ku guhdarkirinê dizane baweriyê dide. Kesê xerab xuyaniyek bi xurtî didin xwe.
Lebele mirove xaweni jî ji rêya ku girtiye bawer e. Li hemberî xudan zanyarî nîne û aqil nîne û şîret jî nîne. Hespê bona roja şerê amade digirin. Lebeleyê ku serfiraziyê peyda dike xudan e. Beşa bîst-û-dudan. Navê qenc ji serweta mezin, birêzî ji zîv û zêran ewletir e. Aliyê wekheviyê xizan û dewlemend ev e. Xudan her duan jî afirandin. Kesê baqil dema xeterê dibîne xwevetşêr e. Lêyê çavzîq jî xwedavêje pêşiyê û xisarê dibîne. Xelata tirsa xudan û dilnizmiyê serwet, bilindahî û jiyan e. Rêya kesê xerab bi kelem û dafikan ve tijîye. Yê ku dixwaze canê xwe biparêze, ji vana ve dûr disekine. Zarok li gora rêya ku bigire mezin bike. Gava pîr bibe jî ji wê rêya naqete. Dewlemend ji xizanan re dibe serwer û yê deyn distîne dibe quliyê ku deyn dide. Yê fesadiyê diçîne derdan radike û çoyê xezeba wî tune dibe. Yê comert tê pîrozkirin ji ber ku xwarina xwe bi xizanan re par dike. Yê qerfok biqewirîne dê şer biqede û dê dawiya keftûleft û biçûkdîtinan were. Yê ku ji dilpaqijiyê û gotinên xweş hez dike, hevaltiya qiral qezenc dike. Xudan çavneriyê zanînê dike û wê diparêze û gotinê kesê xayîn jî bi ser û binî dike. Teral dibêje ku ji derve şêrê ye, ger ez derkevim kuçê dê min perçe bike. Devê pîreka kuçê mîna kortala bê biniye. Yê ku rastî xezeba xudan bên dikevin wir. Bêaqilî kestiya zarok de ye. Ger bi ço bê perwerdekirin dê ji bêaqiliyê dûr bikeve. Dawiya kesê ku bona serweta xwe mezin bike, xizan diperçiqîne û yê xelatan dide dewlemendan xizaniyê. Guh bide, gotina zanyaran guhdarî bike û hînkirinên min nexşî dilê xwe bike. Ger tu gotinên min di dilê xwe de veşêre tu yê kêfxweş be. Bila ew tim di lêvên te de amade bin. Bona ku tu bi xudan ve ewle be, îro vana ji te re belê ji te re dim xuyanî kirin. Bona te sîh gotinî nivîsandim. Gotinên zanîn û şîretan. Wisa ku tu bi sozên ewlekar û rast bizanibe, bi vî awayî bersivekê ewlekar bide ji yê ku te şandiye re. Yê xizan ji ber xizanbûna wî tazî meke û dadgehê de zordestiyê liyê zebûn meke. Ji ber ku dê xudan doza wan hilgire û canê kesên ku wan tazî kirine bistîne. Bi kesê bêxû rehvaltiyê meke, bi yê ku zû hêrs dibere derneke verê. Yana tu yê bielme rêyên wî û canê xwe di nava dafkê de bibîne. Bi destşandinê ve ji kefiltiya deyniyekî din bireve. Ger perê te yê ku tu bidî tune be, çima ew desteynin heta ser doşega bin te jî? Cihê kevirên sînorê yên ku bapîrên te tirxan kiribûn neguhere. Ma tu yekî karê xwe de hosteyê dibîne? Yê wisa neş kesên rêzî, heta ji qiralan re jî xizmetê dike. Veşa bîst-û-siyan. Ger tu bi serokekî ve li xwarinê rûnê bala xwe bide tiştên ku datînin ber te. û gava tu zilamek bixwestek be, kêrê bide qirka xwe. Bila canê te xwarinên wî yên bi tam nekişîne. Ji ber dibe ku di paşê xwarineke wisa de fenekiyê be. Bona dewlemendiyê nelebite û nesekine. Veya ji hişê xwe derxîne. Serwet heta vekirîn û girtina çavan tune dibe. Bi bazik dibe û mîna qertelê difire ezmanan. Xwarina ku nekes der naxwe û bila canê te xawirê wî yên bi tam nekişîne. Ji ber hesabê her tiştê ku te xwariye dê bigire. Ji te re bixwe, vexwe dibêje. Lêbelê dilê wî nelaliye teyî. Tu yê pariya xwarina ku te xwariye jî verşe û gotinê xweş, yên ku te gotine jî dêl valahiyê biçe. Bona şîretana bê aqil nexebite. Ji ber ku aqilî selîmat gotina te de yî biçûk dibîne. Cihê kevirên sînorê yên kevin neguherîne û dest li zeviyê sewiyan nede. Ji ber ku xelaskerê xurt e, ew doza wan li hemberî te de ajo. Hînkariyê nexşî dilê xwe bike û guh bide gotinên zanyariyê. Ji perwerdekirina zarokê xwe jî nemîne. Ger tubdar jî li wî bixe û namre. Tubdar lêxe û tu yê canê wî ji qebrê ve xelas bike. Lawê min, ger tu dilzanyar bibe, dê dilê min jî kêfxweş bibe. û dema lêvên te rast biaxivin, dilê min jî bicoşe. Bira dilê te çavnebariyê ji gunehkaran re neke. Lê bila tim û tim di tirsa xudan de bijî. Bi vî awayî dê hatinek te hebe û hêviya te vala dernakeve. Lawê min, guhdarî bike û zanyar be û dilê xwe dirêya rast de bigire. Biyên ku xemra zêde vedixwin û pirxurên zebûnê goştên re hevaltiyê meke. Ji ber ku kesê serxweş û pirxur xizan dibin
û tevzandin jî paşikan li mirov dike. Guh bide gotnên bavê ku jiyanê dayete û dema diya te pîr bibe wê biçûk nebîne. Rastiyê bikire û nefroşe. Aqil, zanyarî û perwerdê jî. Bavê kesê rast dicoşe heta ku bicoşe. û bavê lawê ku bi zanyariyê dike kêfxweş dibe. Bila dayîk û bavê te bi te re bicoşin û ya ku taniyê dinê bila kêfxweş bibe. Lawê min, dilê xwe bide min û bila çavên te ji rêyê min ve kêfê bistînin. Ji ber ku fahîşe kortalek kûr û pîreka bêaxlaq jî bîrek teng e. Belê, mîna rêbir di kemînê de disekine û pir zilaman ji rê ve derdixîne. Ma yê axiniyê dikişîne kî ye? Yê axiniyê dikişîne kî ye? Kî ne yên ku nava keftû leftê de ne? Kî ye ku gazincan dike? Kî ye bêseden birîndar bûye? Yê ku çavê min bixwîne kî ye? Kesê ku bo nava xwarina xemrê rûniştine û ranabin, yên ku dê herin ceribandina xemra gewezin. Li rengê xemreyê gewez, di qedehekê de şewildana wê, ji qirikê berbijêr ve herkandina wê nenihêre. Di dawiyê de mîna maran devlê dike û mîna margîskê ve de. Çavên te tiştên xirab dibînin û dilê te gotnê neçêbêje. û tu yek caran dibêje qey ez di nava behrê de û carna jî li ser stûna keştiyê ve dirêj bûme. û tu yê bibêjî, li min xistin, lê belê neêşiyam, lê xistin, lê belê hayê min jê çê nebû. Bona ku dîsa vexwim kazê kengê hişyar bibim? Beşa 24. Dil nebijîne xeraban û nexwaze ku tu wan re be. Ji ber ku dilên wan pêşniyara zordestiyê dikin û lêvên wan qala asî wan dikin. Xanî bi zanyarî tê avakirin û bi aqil tê zeximandin. û bi saya zanyariyê odeyên wê û bi her cûreyî kutalên bi qîmet û xweşik ve tijî dibin. Mirovê zanyarî ji hêzê û mirovê zana ji hêza dijwar serete ye. Ji ber bona şer rêbaz û bona qezençkirina serfiraziyê jî gelek amoşker hewce ye. Bona ehmeqan zanyarî qasî ku negihêjin bilind e, di sazmana bajêr de devê xwe venake. Ji kesê ku pêşniyara xerabiyê dike re fitne dibêjin. Pêşniyarên bi ehmeqî gunehin û herkes ji mirovê qerfok ve erjeng dibe. Ger tu di roja tengasiyê de metirsiya xwe winda bike, dibe ku hêza te kêm e. Yên di xetera mirinê de ne xelas bike û yên ku li ber mirinê ne biparêze. Ger tu bibêjî avay bi vêya nizanîbûm, ma yê ku bi dilê mirovan dizane qey pê nahese. û yê ku canê te diparêze qey fêm nake, qey bêrdêla kirina her kesî nake. Lawê min, hingivê bixwe. Ji ber ku qence û hingivê dakirî bona piduyan şêrîn tê. Zanyarî jî bona canê te wisa ye, pê bizane. Ger tu zanyariyê bibîne, dê hebûnek te bibe û hêviya te li valahiyê dernakeve. Ya zilamê xerab, li ber mala kesê rast nekeve kemînê, dest bi xerakirina xaniyê wî neke. Ji ber ku kesê rast hev cara bikeve jî dê dîsa rabe, lêveleyên xerab di asîwê de têk diçin. Bi ketina neyarê xwe dilxweş nebe û bi tilpekîbûna wî kêfxweş nebe. Ya na dê xudan bibîne û kêfxweş nebe wê hêrsa wî li dijî neyarê te dê aş bibe. Jiyên ku xerabiyê dikine nexeyde û nekesire. Xweziya xwe jî biye xerab neyne. Ji ber ku hatina xeraban tune ye, ji ber ku dê çirawan vemire. Lawê min, ji xudan û qiral bitirse, biyên ku li dijî wan serî hildanê re hevaltiyê neke. Ji ber ku ew nişka ve rastî asîwê tên û kî dizane ku dê çi belayan bînin serê mirovan? Ev jî gotnên zanyaran in. Dema darastkirinê alîgirtin neqence. Dadgerê ku jiyê xerab re dibêje tu bêsûcî ji aliyê gelan ve tên naletkirin, ji aliyê netewan ve tên şermandin. Xwezî lê ku kesê bêsûc mehkûm dike û herkes wî ji dil û can pîroz dike. Bersiva durust nîşana hevaltiya rasteqîn e. Pêşî derve karê xwe biqedîne û zeviya xwe amade bike. Dawiyê xaniyê xwe ava bike. Li dijî kesekî din bê sedem şadeyiyê neke û bi lêvên xwe ve nexapîne. Gotina tiştên ku wîlmî kirine ez ê ji wî re bikim, ez ê berdêla kirinên wî bidim wî nebêje. Dema ez ji zeviya yê teral û ji rezê kesê bêyî eqlî selîmê ve derbas bûm û dîtim ku gihayên beyar û sitriyan her alî girtine û dîwarê kevrî jî xerab bû. û ser tiştên ku dîtime kûr fikirîm, ji tiştên ku temaşe kirime fêre bûm. Hîn berê ku ez hinekî dirê de bibim, pariyekî bi xewê kevim, destên xwe bigînim hev û wisa rakevim bibêjim, tuneyî mîna rêbirekî û xizanî mîna êrişkîrekî bi ser min vetên. Beşa 25.
Yên kulpeyvanan jî metelokên Silêmanin. Zilamên Hîskiyayê Kralê Cuda vana berhev kirine. Em bona tiştê ku veşartî îştina Xwedê û bona ku vana eşkere dikin jî qiralan pîroz dikin. Mîna bilindahiya ezman û kurtiya erdê yên ku di aqilê qiralan de derbas dibin jî nayên texmîn kirin. Gava guhesin ji zîvê ve tê cudakirin, tiştê ku zêrker binexşîne dimîne. Gava tu xeraban ji huzura qiral ve dûr bixîne, texta qiral bi dadiyê ve tê zexmandin. Li cem qiral xwe bilind neke, di nava mirovên girîng de bona cihgirtinê nexebite. Ji ber heta ku qiral telber esîlekî bigre û daxe jêr, çêtir e ku ji te re bibêje were jor. Bi dîtinên xwe hema serîl dadgehê nexe, ji ber ku yekî din dikare te bişermîne. Dawiyê tu yê nizanibe ku ka tu yê çi bikî. Doza xwe rast rast bi cîranê xwe ve bibîne. Lêbelê raziyekî din nede xuyanî kirin. Yana yê ku bibihîze dikare te bişermîne û navê xerab dev ji histiyê te bernade. Gotina ku ciyê xwe de tê gotin, mîna sêva zêrîn ya necirandinên zîvî de ye. Guharê zêrînî an jî xemlekî zêr çi be, pekandina zanyaran jî bona goyê ku guhdarî dike wîsayî. Di dirûnê de hênîkayiya berfê çawa be şandiyê ewle bona kesên ku îşandine wisa ye. Yekî wisa can tevî canî efendiyên xwe dike. Ewra bêbaran û ba çawa be kesê ku pesnahiya xwe bi xelata ku nedaye dide jî wisa ye. Bi sebir heta hukmdarek jî tê qanehkirin û zimanê şêrîn berxwedana herî xurt dişikîne, gava tengûvê dît heta ku tu dikare bixwe, ger tu zêde bixwe tu yê verşê. Kêm û kêm mere mala cîranê xwe, yana tu yê wan aciz bikî û kerehandina wan qezenc bikî. Mirovê ku li hemberî kesekî din şadeyiya derewîn dike, mîna gurs, şûr an jî tîra tûj e. Di roja teng de bi xayîn ve ewlebûn, mîna bilingê kud an jî diranê kurmî ve ewlebûn e. Ji mirovên ku bi derdê mirxgotin, mîna di roja sar de kincê wî ji ser wî bistîne û an jî sîrkê tevî sodayê kirine. Ger neyarê te birçî bûbe, wî têr bike û ger tî bûbe avê bide. Ji ber ku bi kirina veya tu yê wî şermezar bikî û dê xudan te bi xelat bike. Bayê bakur çawa ku baranê tîne, zimanê tawanbarî dike jî rêl nêrînên bi hêrs ve dike. Di koncala xanî de rûniştin, bi pîreka şerkir ve diyek malê de rûniştinê ewle ye. Bona canê kesê tîbûyî ava sar çi be, nûçeya qenc ya ku ji welatê dûr a ve tê jî wisa ye. Kesê rast yê kulber xerab bes kiriye, mîna kaniya ava wê şêlo, mîna bîra ku herimiyê yî. Zêde hingûv xwarin neqence, lêbelê lêgerîna bilindahiyê jî ji mirovan re giran e. Kesê ku nikare çavderiyê li xwe bike, mîna bajarê bêbirç yê xera bûyiye. Veşa 26. Çawa ku di nava havînê de berf û di dirûnê de jî baran nel cih be, bilindahî jî li bêaqil ve nayê. Mîna çûkreş û hecîreşka ku bi der û hol ve difire, naleta ku nehatiye heqkirin jî nagre. Ji hest ve qamçî, ji ker re hefsar û ji pişta bêaqil re jî dar hewce dike. Li gor ehmeqiya wî bersivê nedeye bêaqil, yana tu yê jî bibe mîna wî. Li gor ehmeqiya wî bersivê bideyê bêaqil, yana dê xwe mîna zanyarekî bibîne. Yê bi destê xwe nûçeyê ji bêaqil re dişîne, mîna yekî ku lingê xwe jê bike, bi xwe xisarê dide xwe. Di deveyê bêaqil de methelok mîna pêlên zilamê kut yên ku berjêrî kiriye ne. Mirovê ku ji kesê bêaqil re hurmetê dike, mîna kevir bi qanikê ve girêdan e. Di destê serxweş de darê bi kelem çi be, metheloka deveyê bêaqil de jî wisa ye. Tîrvanê ku tîrê xwe rast û çepê direşîne çi be, yê ku serxweş an jî bêaqilê ku dirê de derbas dibe bi pere digire jî wisa ye. Bêaqilê ku dîsa ehmeqiya xwe dike, mîna kuşikê ku vedigere verşiya xwe yî. Tu yekî ku xwe zanyar dibîne dinase, heta bêaqil jî ji wî zêdetir hêviyê dide. Yê teral dirê de şêr heye, di kuçan de şêr digere dibêje. Mîna deriyê ku li ser menteşê xwe dizîvire, yê teral jî di nava livînê xwe de dizîvire û disekine. Teral destê xwe di beroşa xwe de dadike û aciz dibe ku dîsa bibe devê xwe. Teral xwe ji heft kesê biaqilî bersivê didin, hîn jî zanyar de hesibîne. Kesê ku beşdariya şerê têkiliya wî pê nîne dibe, mîna ye ku bi goyê kûçikê dirê de derbas dibe digire yî. Dînekê tîrên bi agir û kuştin diweşîne çi be, yê ku cîranê xwe dixapîne û dibêje, heneka kirim jî wisa ye. Gava êzing biqede, agir ve dimire. Dema yê ku stûpistê dike tune dibe, şer aş dibe.
Bona pete komur, bona agir ezink çibe, sorkirna keftulefti, jibona şerkir usaye. Kustupist mina pariye şerine, u ta diçe heta ndire mirov. Levin agirdar u dilê xerab, mîna qaba axîn Yakub guhesîna zîvê ve hatiye siwaxkirine. Kesê dilê wî kerhînê ve tijiye, bi gotinên xwe ve bona veşartina nêta xwe dişuxile. Lêbelê hundirê wî tijî fenekî ye. Bi gotinên wî yê xweş ve nexape, ji ber ku di dilê wî de heft tiştê erjeng hene. Ger kerehandina xwe fenekiyê veşêre jî, xerabiya wî li ber civakê de derdikeve olê. Yê ku bîra yekî din dikole, bi xwe dikeve wê û yê ku kevir digirindîne, dibin wê de dimîne. Zimanê derewçîn ji kesê ku êşandiye dikere he û ji zimanê çaplusiyê dike têkçûn tê. Beşa 27 Bi sibeyê ve pesnahiya xwe nede. Ji ber tu nizane ku dê çi bîne. Bila pesnahiya te ne devê te, kesên din bidin û ne levên te, yê biyan bide. Kevir giran e, qûm barek e. Lêbelê kişkişandina yê ehmeq ji her duyan jî girantir e. Hers zalim û keribîn dijwar e. Lêbelê kî dikare li hemberî çavnebariyê bisekine? Pekandinek eşkereyî ji hezkirina ku bi dizî kaye qençtir e. Ramusanên neyarên xapînokî ne. Lêbelê evalê te bona qinciya te birîndar dike. Canê mirovê têr hingûvê jî nakşîne. Lê ji mirovê birçî re her tiştê tal şêrîn e. Civîkek li dûrî êlîna xwe mabe çawa be, mirovê li dûrî welatê xwe mayî jî wisa ye. Bêhna xweş û bixur dil kevxweş dike û şîreta ku heval bide ji mirov re şêrîn tê. Dev ji hevalê xwe û hevalê bavê xwe jî bernede û roja ku tu rastî asî wê bê neçe mala birayê xwe. Cîranê teyî nêzîkê ji birayê dûra ve ewletir e. Lawê min, bi zanyarî bike ku bila dilê min kevxweş bibe, da ku bersivê bidim yê ku min dişermîne. Kesê baqil dema xeterê dibîne xwe vedişêre. Lê yê çavzîx jî xwedavêje pêşiye û dixesire. Kincê mirovê ku ji nenasê xwe re bûye kefîl bigire. Ger bona pîreka biyanî veya dike, kincê wî bireyîntî bistîne. Silava bi galegal ya ku sibeyê ji cîran re tê dayîn, kufir tê hesibandin. Galegala pîreka şerkir, mîna dilopên di roja bibaran de dengê wan nayê birînin. Bona sekinandina pîrekekî wisa ji texlîn, mîna ba an jî rûn di nava lepandê sekinandî ye. Hesin hesinan tûj dike û mirov jî rûyê mirovan. Yê ku darê hêjîrê dipejînine, dê mêwe wê jî bixwe û yê ku xizmetê ji efendiyê xwe re dike, dê bê bilindkirin. Av çawa ku rû ji rû re dide xuyanîkirinê, dil jî hundirê mirovan dide xuyakirin. Warê mirin û têkçûnê têrî mirovan nabe, çavê mirovan jî qet têr nabe. Zêr di ocağê de û zîv di qeba hulandinê de tên safîkirin û mirov jî bi pesnahiya ku distîne ve tê ceribandin. Tu ehmeqan tevî genim, du cirnê de bi mîrkût ve bikute jî, ji ehmeqiya xwe xelas nabe. Qenc li dewera xwe binere. Bala xwe bide gayên xwe. Ji ber ku dewlemendî nebaqiye û tac ji nifşeyê derbasî nifşeya dil nabe. Dema mêrk bê çinîn û gîhayên nû derkeve û gîhayên li çiyê bên hevdan, berxik bona kincên te ne û nêrî jî bibin berdêla zeviyê. û şîrê bizinan ne tenê têra têrkirina te, têra têrbûna maliyan û xizmetkarên te jî dike. Beşa 28 Kesê xerab, kesî ku bera wî bide tune be jî direve. Lêyên rast jî mîna şêrê ciwan bi metirsîne. Welatê ku serî il dide, bi pir serî dibe. Lêbelê kesê bi aqil û zanyar sazûmanê pêktîne. Xizanê ku zordestiyê liyê xizan dike, mîna rejnebarana ku zad wêran dike ye. Yê ku zagonê biterikîne, pesneyê xerab dide. Lê bîne cih jî li dijî xerab radibe. Yên xerab ji dadiyê ve fêm nakin. Lê berî didin xudan jî bi her alî ve fêm dikin. Xizanek durustbûn ji mirovê bi fenekiyê ve dewlemend bûye ewletir e. Lawê ku zagona pîroz bîne cih bi feraset e. Lê ku pirxêran re dibe hevaz jî bavê xwe dişermîne. Kesê bi selef û qebaletiyê mal beşdarî malên xwe kiriye, veya bonayê ku heyfa wî li xizanan tê dide berhev. Dua kesê ku guhê xwe zagonê re girtiye jî erjeng e. Kesê ku berê mirovên durist dide rêya xerab, dê bi xwe bikeve kortala ku kolaye. Lêbelê dê yên gotin û hebûna wan yekin, qenciyê bi mêrasî bigirin. Dewlemend dibêje qey ew zanyar e. Lêbelê xizanê bi aqil hundirê wî dixwîne. Serfiraziya rastan bi coşînê ve tê pîroz kirin. Lêbelê gavayên xerab bibin serwer, mirov li qulekî re vê digerin.
Yek ku gunehên xwe veşêre serfiraz nabe. Lê bîne ziman û dev jê berde jî dilovaniye dibîne. Yek ku xweşgunahan ve vedikşîne çi dilxweş e. Lê enyadê dike jî dê têke ve asî wê. Kesê xerab ye ku rêvebiriyê ji gelê xizan re dike, mîna şêrê dihurme û hirçê êrîşker e. Aqilê serokê xedar kêm e. Lê temena ye ku ji qezenca bi neheqî erjeng dibe jî dirêj be. Ye ku ji mirov kuştinê ve ezabê ûjdanê dikişîne, dê heta qebrê bireve. Bila tu kes alîkariyê wî re nekin. Ye ku enî vekirî bijî, dê xelas bibe. Lê bêrê tî kiribe, dê nişka ve rastî têkçûnê bibe. Nanê kesê ku zeviyê di ajo zêde ye. Lê ku li pê xeyalan baz dide jî têrî xeyalan dibe. Kesê ewlekar digihêje bereketê. Lê ku bona dewlemendbûnê can dide, ji asî wê ve xelas nabe. Guhdana xatirê neqence. Ji ber ku mirov heta ji bo pariyek nan jî sûcê dike. Yê çikot li pê serwetê baz dide û nafikire ku dê rastî xizaniyê bê. Yê bi kesekî din ve dipeke, dawiyê ji yê ku çaplûsiyê dike zêdetir ecibandinê qezenc dike. Yên ku tazîkirina dayîk an jî bavê xwe guneh nahesibîne, birêbir re yek e. Yê çavbirçî şer derdixe, lê yê bi xudan ve ewleyê jî di nava zêdeyiyê de dijî. Yê ku bi xwe ewleye bêaqil e, lê yê ku bi zanyarî dike dê di ewlekariyê de be. Tu kêmasiya kesê ku bide xizanan nabe, lê yê ku xizanan ji nedîtiyê ve tê jî rastî komekî naletan dibe. Dema yên xerab dibin serwer, mirov li qulekî revê ve digerin. Lê belê dema yên xerab hûnda dibin, yên rast zêde dibin. Beşa bîst û nehan. Yê ku li ber gelek pekandina hîn jî serhişkiyê dike, nişka ve dê rastî têkçûnê bibe, çare nîne. Dema kesên rast zêde dibin, gel kêfxweş dibe. Dema kesê xerab dibe hikimdar gel dinale. Yê ku ji zaniyariyê hez bike, dê bavê xwe kêfxweş bike. Lê yê ku bi fahîşeyan ve hevaltiyê bike, hemû malê xwe winda dike. Qiralê bi dadî rêvebiriyê dike, welatê xwe li ser pêlan disekinîne, lê belê ku xercên giran datîne, xera dike. Kesê ku ji cînarê xwe re çaplûsiyê dike, dafikê ji wî re ava dike. Serhildana yê xerab ji wî re dibe kemîn. Lê belê kesê rast jî mirxwan dibêje û kêfxweş dibe. Kesê rast mafê xizanan dide. Kesê xerab nizane heq û hiqûq çi ye. Kesê qerfok heta bajaran jî tevlehev dikin. Lê yê zanyar jî hirsê aş dikin. Ehmeqê ku doza wî bi kesê zanyar re ye, dê bixeyde, qerfan bike û rehetiya wî nîne. Kesê tî xwînê bûne, ji kesê durist ve dikeribin. Lê belê yên rast jî canê wî diparêzin. Hirsa yê bêaqil ji bona teqînê amade ye. Lê belê yê zanyar hirsa xwe disekinîne. Ger hikimdar guh bide derewan, dê hemû wezîfedarên wî jî bibin xerab. Nuxtikek wekhev ya zordest û xizanê ye. Yê çavên her duya jî vedike xudan e. Texta qiralê ku bi dadî rêvebiriyê li xizanan dike, dê her tim di ewlekariyê de be. Perwerdeya bidar zanyariyê de qezenc kirin. Lê belê zarokê ku bi serê xwe ve hatiye berdan jî, dê dayika xwe bişermîne. Dema yên xerab zêde bibin, dê serîldan jî zêde bibe. Lê belê yên rast, dê ketnawan bimînin. Layê xwe perwerde bike, ew ê jî aramiyê bide te û dilê te xweşnûd bike. Gelê ku bê peyxama xwedanî be, dê sînor nenas bibe. Xwezîl yê ku zagonê tîne cî. Dîl hew bi gotinê ve nayê perwerde kirin. Ji ber ku fêm bike jî guh nadê. Matiyekî ku gotina xwe nawezîne û diaxive dinasî, heta rewşa yê bêaqil jî jiya wî zêdetir hêviyê dide. Yê ku ji zarokantiya xwe ve dilê xwe şine kiriye, ew di dawiyê de dibe law. Kesê bi hirs keftûlev tê pêktîne û serhildana kesê bêx û kêm nabe. Ku bir mirovan biçûk dixîne, lê dilnizmî jî birêziyê de qezenc kirin. Neyarê canê kesê ku şirîkantiyê dizan re dike, xwe bixweye û di dadgehê de sondê bixwe jî tiştê ku dizane nabêje. Ji mirovan tirsîn dafike, lê belê yên ku bi xudan ewlene, dê de ewlekariyê de bin. Yên ku dixwazin têkevin çavê hikimdar zêde ne, lê belê xudanê yê ku dadiyê ji mirovan re dike. Yên rast ji neheqan ve erjengî dibin û yên xerab jî ji kesê bi duristî dijîn ve. Beşa siyan. Gotinên agurê lawê ya keyê masayî. Ev zilama wisa dibêje. Ez westiyam ya xweda, ez westiyam ya xweda û çikiyam. Bi rastî jî ez herî cahilê mirovanim û di min de aqilê mirovan tuneyî. û ez hînî zanyariyê nebûm. Bêyî zanîna derheqê yê pîroz de ye jî me. Ma kî derket ezmanan û daket çêr? Ma kî bile pên xwe bada berhev?
Yê ku avê bi kincê xwe ve pêçandiye kî ye? Ma kî sînorên dinê nîşanda? Navê wî çi ye û navê lawê wî çi ye? Ger tu dizane bibêje. Her gotna Xwedê ewlekar e. Ew bona heçiyên ku xwespartine wî mertal e. Tu tiştî tevî gotna wî neke. Yana dê bi te re bixeyde û tê derewîn derkeve. Du tiştî ji te xwestim. Berî ku bimrim, vana ji min neparêze. Sixtekariyê û derewê ji min dûr bigire. Ne xizanî ne jî dewlemendiyê bide min. Nanê ku dikeve para min bide bes e. Yana ez ê ji zêdeyiyê bi gotna Xudan kî ye te înkar bikim. An jî ji xizaniyê diziyê bikim û navê Xwedayê xwe gemarî bikim. Kevtulefta dîl ji efendiyê wî re neke. Yana wê li te nalet bîne û tê bi sûc derkeve. Kesên wisa hene ku naletê li bavê xwe dikin û qîmetê nadin diya xwe. Kesên wisa hene ku di çavê xwe de paqijin. Lêbelê ji xerabiyên xwe ve pak nebûne. Kesên wisa hene ku dibêjin qey kesî ji me seretatir nîne û jor ve li her kesî dinêrin. Kesên wisa hene ku diranên wan şûr, çengên wan kêr e. Xizan û belengazan da diqurtînin û ji rûyê erdê ve tune dikin. Du keçe zîro vene. Navê wan bide bidene. Sê tiştên ku qet têr nabin, çar tiştên ku qet nabêjin bes e hene. Qebir û rehma stewr, erdê têrî avê nabe. Wagirê ku nabêje bes e. Di çaveyê ku henekê xwe bi bavê xwe ve dike û gotna diya xwe biçûk dibîne, qele reşk birijînin û ew ê bibe xwarina sîqalkan. Sê tiştê ku aqlê min nagêje û çar tiştê ku ez fêm nakim hene. Rêya ku qertel li ezman de, rêya mar di zinarê de, rêya keştî di behrê de li pey dihere. û rêya ku zilam bi keça ciwan re tê de diçe. Rêya pîreka ku zinê dikê jî wisa ye. Dixwe û devê xwe paqij dike. û dawiyê jî tu sûcî nekirime dibêje. Rûyê erdê dibin sê tiştî de dilerze. û çar tiştê ku nikare baldirêjiyê lê bike hene. Qiralbûna dîl û têrbûna bêwaç. Zewaca pîreka ku jê tê kerihî û derbasbûna ku xizmetkar derbasî ciyê xanima xwe bibe. Çar afirên biçûk hene ku karên wan bi gelek zanyarî ye. Gerîk ne civake xurtin, lêbelê ji havînê de xwarina xwe din ba hev. Bebir jî ne civake xurtin, lêbelê qulên xwe di kovikên zinarin de çêdikin. Qiralê kulyan nîne, lêbelê gîvale bi gîvale pêş ve diçin. Gumgumok heta bi desta jî têgirtin. Lêbelê di qesrê qiralan de jiyeye. Sê afirên ku meşa wan bi rewnak e û çar afirên ku kirnê wan bi rewnak e hene. Şêrê herî xurtiyê heywan e û li ber tu tiştî bes nake. Tajî nerî û qiralê kulserî artêşa xwe ye. Ger temîna bêwacekî xwe bilindtir kiribe, an jî pêşniyara xeraban kiribe, bisekine û bifikire. Ji ber ku çawa gava şîr bê meşkirin, rûnê nivîşk û dema şidandina poz xwîn derkeve û dema her jî bê tevleyevkirin şer derdikeve. Beşasî û yekan Gotnên Lemuelê qiralê Mesayê, yên ku dayika wî hînî wî kirine. Lawê min, bera rehma min, ma ez bibêjim çi? Lawê minî bersiva qewlên min, ma ez bibêjim çi? Hêza xwe nede destê pîrekan, ciwaniya xwe jî nede destê mehvkirên qiralan. Ve xwarina xemrê ne li gora qiralan e. Ya Lemuel, ne li gora qiralan e. Bêrîkirina Iraqê li hukumdaran nayê. Ji ber ku gava vexwin, qeydeyan ji bîr dikin û mafê belengazan dixwin. Iraqê bidin yê bêçare û xemrê bidin kesê ku xemgîniyê dikşîne, bila vexwe ku xizaniya xwe ji bîr bike û bila êdî tunebûn û lawaziya xwe di bîr de nîne. Devê xwe bona kesê ku mafê xwe nikare biparêze û bona ajotina doza bê kesan veke. Devê xwe veke û bi dadî daraz bike. Mafê xizan û belengazan biparêze. Kî dikare pîreka xawenî bibîne? Ji ber ku qîmeta wê zaf di ser gewherê de yî. Zilamê wê ji dil bi wê ewleyî û qezenca wî kêm nabe. Pîrek ne bi xerabiyê, di tumiya jiyana xwe de bi qenciyê bersivawî dide. Rîs û ketenê digere û bi destê xwe bi zewqek mezin dirêsîne. Mîna keştiyên bazirganiyê yî. Xwarina xwe ji dûr avetîne. û berî ku roj hilê radibe, xwarinê de maliyan û para xizmetkaran dide. Zeviyekê biryarî ber çavê xwe dide û distîne. Bi perê ku bi keda destê xwe qezenc kiriye, rezekî diçikîne. Kincên xwe li xwe dike û hûçkên xwe el dikşîne, bi dil û can dixebite. Zane ku danûstendina wê bi ber e. Çira wê tumiya şevê de natefe. Bi destê xwe ve bi haletê risandinê digire û di nava lepê xwe de jî bi teşiyê digire. Bilên xwe ji belengaz re vedike û destê xwe dirêjî xizanan dike. Dema berf dibare bona maliyan xem nake. Ji ber ku du qat kincê her yekê hene.
Ruberên livînan diresîne, kincên wê ji ketena mor û zirave. Zilamê wê bi kesên pêşatiyê welatê ne rûdine û radibe, di sazûmana bajêr de qenc tê nasîn. Pîrek kincên ketenî yên ku dirûtiye û piştikên ku rêsandiye difiroşe bazirganan. Bi hêz û xavên vexemiliye û bi ewlekarî li hatinê ve dinêre. Ji devê wê zanyarî deherike û zimanê wê qenciyan şîret dike. Karên maliyan dimeşîne û teralîçiye nizane. Lawên wê li ber wê radibin û wê pîroz dikin, zilamê wê radibe pesnê wê dide. Dibêje, pir pîrekên ku karê bi esil çê dikine ne, lêbelê tujgiştikî jî seretê ye. Cazibe xapînokî û xweşikayî vala ye. Lêbelê pîreka ku ji xudan re bi hurmetê liyaqî pesnayiyê ye. Yê ku destê wê li xwe heq kiriye bidin wê û bila bona kirinên wê di sazûmana bajêr de pesnê wê bidin.